Êvar baş temaşevanên delal, êvar baş hezkirên zimanê Kurdî, êvar baş Kurdên Anatolî bi xêr hatin. Îro mêvanê min wênesaz Kek Nuh Ateş e. Kek Nuh Ateş tu bi xêr hatî stûdyo me. Xêr silamet. Te em neşkenandinî, te pêşniyara me qebûl kir, em ê îro bi te ve bernameyekê çêkinî. Mala te ava, spas dikim ez ji te re. Spas xwe. Kek Nuh di destpêkê de ez dixwazim tu kerema xwe ji temaşevanên me re xwe bidî nasîn. Kek Nuh Ateş kî ye? Tu dizanî Nuh Ateş kî me yî din heye, ew mezinê me ye. Pir kesa ji min pirsîn îro du çend roj in dipirsin dibêjin du Nuh Ateşê ne. Ez jî wana re dibêjim me rê hûn ê di bername de bibînin. Kerem ke Nuh Ateşê biçûk ya ciwan tu yî kerem ke Nuh Ateş kî ye? Nuh Ateş kî ye? Nuh Ateş li 1977 li gundê Qerejax hatiye dinê. İlk orta lîse min li gundê xwe xwend. Li sala 2000 jî ez hatim Almanyê. Ez hatim Almanyê Almanyê pişt de jî ji bo resma pir min ek nedikir. Amatör olarak min resim ek dikirin. Çê dikirin. Jê pişt de jî işte min mamosteyek li derê nas kir. Li cem wî me dest bi teknîka resma kir. Min bo wî pir tişt hêvsî. Baş. Haya de maloma Em ê na em ê na wernî ser ser karê te ez dixwazim di destpêkê de tu ji me re ek bikî. Jiyana tê li welat, tu hîn natibû Ewropa, te li xelka çi dikir? Jiyana te çin derbas dibû, te çi kar dikir, tengê behsê wan bike, behsê gund bike. Wala jiyana me işte gotî wexta me jê pişe de jî işte gund gîş bûn me îşe male dikirin ve bavê xwe re yardım dikir. Wek din tu îşek me fazla tune em tu gundekî dune gundekî biçûk û tiştekî fazla bikiştine. Heta ket me hatin Almanya zaten çend sal du sê sal pişe de jî ji ku min lîse tava kir pişe de ez hatim Almanya. Baş. Yani me hem mekteb dixwend citkarî citkarî dikir. Te citkarî kir. Çima tu hatî Almanya? Yani armanc tu bi armanc kî hatî? Tu penaber bûyî? Tu hatina tê Almanya çawa dest pê kir? Tu zewicî hatî? Gelek rê hene. Tu bi kîjan rêya hatî? Ez bi rêya ekê hatim. Apî min ê nuh xwestin ji min re şand. Ji bo yê zimên ez hatim Almanî. Ez hatim bi derê pişo de jî mecbûr kem li bi derê bimenî min bi salekî vîze sandû li bi derê. Jê pişo de jî ekê tu îmkana me fazla tune bûn. Em li bi derê zewcînî. Ew oturma xwe li bi derê heyîn. Tu li vir mayî. Baş. Ew jî baş ma bixêr be. Keke Nuh gunde we ez yani informa tenge informasyonan bidim temaşewanan me temaşewanan ezîz Nuh ji gunde Qerecedağê Qerecedağ yani xelikan xeliken girêdoyî Quliyê Qerecedağ işte 10 kilometre dûre bajaroka Qulekiyê ye eşîra xelika Uxçî dor da dijîn. Gelek dost û hevalên min hene li Qulekî gelek însan min ji wek kesekî ji gunde Qerecedağê dizanin. Dibe ku her malekê hevalekî min hebe ji Qerecedağê. Ez warim veng tengê te çing dest bi resim çêkirinê kirine. Yani axta tu li ilkokulê bûyî axta tu li ilkokulê bûyî jî. Va eka te xusûsiyata te hebû, yetenega te hebû, te çi wexte te fam kir kî tu hunermend dikî, tu vî karî dikanî bikî, fam dikî, destê te qelem girt, kêfa te jê hat? Na, me biçûklixê de me tim resim dikirin li mektebê. Ya min ji resim pir hez dikir. Tabi li wê wextê melîma bi me re digot temam yeteneke tê heyî ama me bi xwe pir fazla tişt nekir. Ama dîsa jî min tim resim çêdikirin. Yani bi çûklixê pêl xwe de resim di heyatê me de hebû. Tu hatî Almanyayê. Em li gundekî. Tu min got tu hatî Almanyayê tu te çawa kir te ba riya hilbijart seçmiş kir tu ketî vê riyê tenge behsa wê bike ji me re. Resim zaten tim di heyatê me de hebû. Kez hatim bi derê pişo de jî min dîsa resim çêdikirin. İşte rojekî melîmek li resmê min dîn got va resmina bi kesî din li mandin mamoste boy resma falan. Min got kesî nermana ez bi xwe resma van çêdikim. Paşê wê jî got ku resma xwe bi dernedin bîlmîne çunkî yeteneke tê pir heyî. Jê bi şû de li Wuppertalê bajarê Wuppertalê İsmail Çoban heye, Profesor İsmail Çoban. Wî atölyek xê mezin heye. Ez çûm cem wî, wî li resma min fikirî, min re got ku yetenekeke tê rindê heye, dixwazî were ba min ku teknîke tê kêm henek tişt tê kêm heye ez ê wana ber texim. Nêzîkî yani pênc şeş sala ez li atölyê wî bûm. Ez niha jî tim terim atölyê wî. Jê çi de jî me giran giran işte em ketin nav dinê resma. Me dest pê kir. Te baş te baş kirî. Peki me dest pê kirî. Axta tu ilkokule bûyî ya jî di ortaokule lîseyê de bûyî te çi dixwest tu bibî çi? Di heyala te de, di armanca te de, daxwaza te de kîjan meslek hebû te dixwest tu çi bibî tu bû hatî Ewropa bûyî karker û wenesazek, resamek. Heyal dikir tu bibî kesekî resimçêker, wênesazekî. Zaten hekeke yani her kesekî gotê li ser yetenekê xwe heyala xwe bigire. Ê me jî tim tiştekî weng hebû ema em li gundekî biçûk bûnî. Heyala me jî biçûk bû. Yani tu me fazla li dûr mês nedikir. Tiştî biçûk em xenê dikirinî. Ji bo wê biçûklixê me pir nedibû. Yani ez ê bi resemekî mezin yo jî biçûk im tu heke xwe tune me ek nedikir. Yani min tim dixwast ku ez bi resemekî bim. Ev jî dereke biçûk in li Tirkiyeyê me fazla îmkan nedîn ji bo wê resma. Bo wê jî me ek nedikir. Yani meslek me tim dixwast ku ez bi resemekî bim yani ew heyala min. Peki tu dema tu di lîseyê de bûyî te qe peyker yani heykel çê dikirin tiştê wana bi çamûrê bi gilê nizam bi çimento karê te wana jî hebûn? Na min tiştê wek çê nedikir. Sadece wextê ku em ê kurok bûnî me tişt mijin bi çamûrê me çê dikir ji wê fazla tu ek tune bû. Ama yê min tim resm bûn. Resim jî min tim ek dikir. Resmî çûçka min tim çê dikir. Çünkü ew çûçik ji min re duneke bambaşka bû. Min tim berê tim ev resmî çûçka min çêdikirû. Çünkü resim tiştekî wenge kî ki te nexwend tu pir pêş de narî. Me boyê wê jî yetenek wextê em li gund çûnî yetenek hew ama me nedixwendû me kitab nedixwendû ser vê ji boyê wê jî em tengê giran te çûnî me tem tiştek tenê çêdikir ji wê bîtir em fazla nediçûnî. Paşê me dest bi kitaba kir. Me bi destê resema heyata resema yabancî kir. Me li jiyana wana mes kir. Jê pişû de jî me yê min got ez teknîkeke gorê xwe ek bikim. Me giran giran em hatinî ser teknîkê xwe. Niha jî işte gotî stîleke me heye em ê ser wê resma çêdikin. Baş e. Di resmên te de surrealîzm heye. Çima çima surrealîzm yani çima surrealîzm ez dema ez li resime te meskim ez fam dikim tu bi rêya surrealîzmê mîtolojî, dîrok, ol yanî dînên berê yên niha û jiyana însanetiyê ya dinyayê didî nasandin di wir de tevlihevîkek heye yanî tu va kulturna ji dîrokê de digirî heta îro tinî tev hev dikî û resmekî motîvekî derdixî holê bi surrealîzmê tu pêşkeşî me dikî kêfa me gelek jê tê gelek rengîn in rengê te gelek zindî ne. Çima armanca te çi bû bi vê tu bi me bidî nasandin? Wala gotê hûn ê ke qusirê min de nemin ez bi derê tengê bi tirkî bêm. Çünkü sürrealizmê îsan li teknîkeke xwe digere. Te mês kir tu xwe li ku derê teynî tu ber ve wî axzê terî. Ke ez hatim Almanyê bi şû de wextêk min li resme Picasso wana mês dikir resme Salvador Dali mês dikir. Ez pir kişandim ey çîxe va resmina. Ê ji paşê de jî ez ji gundekî hatim tu navî gundî de jî kültüreke otantîk hebû. Min got jê pişt ez ê vana çin keve hev bikim. Me ser kitaba xwend ew ji berê ji me re çêrok hatin ew çêrokna em birinî ber ve mîtolojî birin. Ê jê pişt de jî me min got ez ê surrealîzmê bi mîtolojî hem çêroka me kat dikim hem jî bizim büyük şairler vardı. Mesela di resmekî de min heyata Feqî Teyran wextêk min xwendû min li nivîsandinê wî mes kirin. Li derekî Yaşar Kemal qalê Feqî Teyran dikir digot ew merîkî ki zimanî çûçka dizane. Wî ekî ez navekê Sîmurgûn efsanesî. Min enagî tev hev kirin. Ê jê bi şû de jî min mes kir eke yanê mîtolojî, surrealîzm gê tev hev kim geçmişle modernizmi birbirine birleştirerek farklı bir stil ortaya koymaya çalıştım. Tabii bunun takdiri de insanlara sunuyoruz. Yani takdiri onlardan bekliyoruz. Onların beğenisine sunuyoruz. Wala yani amaca min jî zaten qonê min giştik ekin. Yani töre cinayeti olsun, çocuk gelinler olsun. Yani gotê toplumun yaralarını ben işlemeye çalıştım daha doğrusu. Bu iki tekniği birleştirerek toplumun göz ardı ettiği yaraları, göz ardı ettiği problemleri ben biraz daha çizgisel olarak insanların önüne sunmaya çalıştım. Çünkü bunların işlenmesi gereken konular olduğunu düşündüm kendi kendime. Ê min jî va ji min re göreveke tengî jî. Ki bununla belki insanlar biraz belki bir iki insanı etkileyebilirsem ne mutlu bana. Yani min eke yani amaca min ma ben warin ber toplume ma insan yende eleştirmiş ke tiştî ben ki ma tiştî ben kem be. Yani çocuk gelinler biraz insanlar biraz daha sesli bir şekilde ortaya koymaları için. Benim amacım bu resimde. Hı. Baş e. Yani te Tirkiya xwe tevê kir tu tenge ek bûyî veng tenge rehet bûyî tenge veng heyecana te çû derbas bû. Temaşevanên ezîz min nuh re gotibû em e formata bername me kurmancî ye kurmancî em dikanin kurmancî deng kin nuh ji aliyê teknîkê de got ez nikanim kurmancî van teng tişta bêjim me misade da wî xe bi zimanê Tirkî gotinen xewina ziman ji me re teng tişta bêje ma hevalên Tirkî fam nakin ma min bibaxşînin me vê care wisa kir em bêçare manî. Keke nuh tengê jî em behsa karê te bikinê atölya te bixe heye tu herî atölya xwe kar bikî tengê jî behsa çi te wan bike tu teknîk tamam te alî teknîkê mesaja mesaj dayîn armanc te behsa wan kir îmkanên te ye resîm çêkirine di çi hole dana çingin çi qesê ne tu qesê ez dizanim tu kesekî karkerî tu rojane terî kar sibe radibî terî kar êvarê tê malê wexta te dibe atölye te heye tu terî atölye tabloyê xwe çêkî işte qumaşa bibirî texta bibirî bidî ser hev çita çêkî tengê ji behsa van bikî ji me re. Kerem ke. Wala karê min resim karekî tengê giran e. Karekî bi mesref e. Ji bo wê jî kesek li vî meslekî kesek pir xebser û jî nagire. Yani desteke me tune ji însanî dor paş me. Çünkü wextê kes naxwaze resim bîstîne. Çünkü resim tiştekî başka ye. Em toplumeke wengînî ki em ê kitaba naxwînî. Ki me kitab naxwendin em resma temam mes nakinî. Ê ji bo wê jî ez bi resma ez bi îmkana xwe çê dikim. Wek din jî işte mamosteyê min İsmail Çoban ew tim mir te yek tekînê xwestî were atölyê min te resma xwe li bi derê çêbikî. Ki îmkana min li mal newin ki resma din mezin ke ez çê dikim ez terim cem wî li atölyê wî resma xwe çê dikim. Yani ême ke yani îşekî me zorê heyî. Ama ez bi Tirkî jî bêjim yani bu beni hiçbir zaman kendi mesleğimden yani uzaklaştırmaz. Resimden hiçbir şekilde uzaklaştırmaz. Çünkü resim artık benim hayatım olmaya başladı. Kendimi en iyi ifade ettiğim en iyi Yaşam ifade ettiğim biçimi. yönüm. Aha. Keke Yani yani tamam zehmetê hene zordar hene li Almanya komelen Kurda hene rêxistinan Kurda hene yani ji wa rêxistinên Kurda ji aliyê kulturî de qe kes berva te mes nake kes na tu rêxistinên Kurda negotin komelen Kurda işte Nuh Ateş were işte cem me heftekî kar bike qursa bide ya jî em resmê te sergiyekê vekinî alîkarî te bikinî tu em wek matî jî dikanin alîkarî te bikinî kesekî destê xwe dirêje te nekir. Wala min heta verno min kes nedî. Yani ez çend sal nav vî îşî de me min heta vê rokê min kes nedît. Kesî min rê jî negot em ek biknî. Ez kesî re jî nayêm bi zorê hûn ji min re îşekî bikin tiştekî bikin. Ki imkanı min hewin jî tunen jî kendi imkanlarım dahilinde ben zaten resmi hiçbir şekilde bırakamam. Ez ê bi imkana xwe jî tim dewam kim. Yani ki kes li pişta min bû jî nebû jî ez ê tim resma dewam kim. Yani heta na kesî silav neda te tu dibêjî. Na kesî silav neda. Ma gijî xweş in. Yani erê dibêjin her dem tê ser Te ser sohbeta, ser malpera, ser rojnama, ser televizyona milyonekî zêde Kurd li Almanya dijîn, ne Ewropa tek Almanya, em ji li Almanya nî, tu jî ez jî. Min ji we ji bo we pirs kir, komel hene bi hezara endame xe hene dibêjin işte 5000 endame me hene. Min got yani ez bizanim rêxistinên Kurda çiqas nêzîkî hunermendê serbixwe ne. Hunermend girêdayî komelekê ya jî rêxistinekê be ew qîmetê didin wî wî di nav xwe de diparêzin, alîkarî wî dikin lê kesekî wek mîna te yê serbixwe dûre xwe digirin wan xuya dike. Mixabin tiştekî bêêş e jî yanê me wê rastiyê jî bibîne. Ez werim ser Wala gotî bêje bêje erê kerem ke. Yani va tengî jî bi kültürê alaqalî yani gotî çend merî ek li kurmanc wextêk meslekî temam îxey xwendî jî heyî îxey entelektüel jî heyî ema yani mîletê me êk min diyê em tim xwe ji hev dûr digirin. Yani gotî kesî destî xwe nade destî yekî. Em destî xwe nadin destî hev di. Ji bo wê jî her kesek xwe li derekê mezin dayne ez va me ez va me ez va me. Ji bo wê jî em tu rê fazla ek nakinî narinî. Ê boyê kulturê te bo çend hezar meri li biderê em ê li Ewropayê de. Ji va çend hezar merina çend meri kitaba dixwîne. Çend meri dibê resim çi yê? Yani ez hira ji kurmancê min biderê pirs kim ji sedî belkî 5 meriv min re bên kî tamam karekî pir baş e yan tu îşekî pir baş dikî ama ê din jî min re bên kî tu îşekî boş dikî yani tu va îşî tu dikî tu çima resma çizmiş dikî? Wisa difikirî ew jî baş e. Em werin tengê jî ser taybetiyê Kurda Anatolî Navîn. Ew ji bo rêya giştî yanê 1 milyon Kurd me got ya li Almanyayê ne. Kurdên Anatoliyê an jî yên der dora te karê te xudan der te ne tu çi difikirî ji bo wî bes? Ji bo Kurda Anatoliyê Navîn rewşa wan çawa ye? Tengê ji were veng ser Kurda aliyê me. Wala Kurda aliyê me heta varê na gotî ew dergê gewê pire rindê hey bîrnebûn. Bîrnebûnê tenê xwe delxil min kir. Yani li Kurd Anatoliyê me mes kirî. Ew ji resme min ew qapaxa resme xwe dergiyê xwe çêkirûn. Ji wan bîtir jî yani heta varna kesî ek nekir. Kurd Anatoliyê silav nedana te. Wala pir silav nedana min. Ê baş e. Em dişte işte yani ma gê xweşin jî. Ez dixwazim hûnim ser hekê te resmen te çend bergên yani qapaxên çend kitaba xemilandine min dî li Tirkiyê jî hene li Ewropa jî ew kara çawa ye tu çim organîze dikî nivîskare pirtûkê ji te wî resmî dikire an jî tu diyarî wan dikî tengê behsa tiştî vê bike va kara jî tiştekî pîroz e çend bergên kitaba resmen te lê ne kerem ke. Wala min heta barina 6-7 kitab qapaxa kitaba ku min çêkirin. Ew wextê ku ji min qapaxe dixwazin ew dosya xwe ji min re dişînin. Ez îçerîga wê kitabê dixwînim. Ser wî îçerîgî ez bi teknîka xwe bi stîla xwe ez gorê wê tengê qapaxekê çêdikim. İşte me ji pênc şeş nivîskara Tirkiye re me hek kirin, me qapaxa kitaba kirin. Ji vana du Kurdê Anatoliyê ne, ew Mehmûd Erdemî li Danîmarkayê heye. Wî kitaba xwe kirû, min ji kitabî re qapaxek çêkirû. Yek jî hevalek min pir baş û çiler qeye heye. Ew di kitaba wî jî min jê re qapaxa kitabê wî çêkirin. İşte ser paşî jî heke nêzika makê ber bê ew hevalekî min ji Diyarbakirê Bedros Daliyan wî du kitaba xwe nû derketin min ji kitaba wî re jî qapax çêkirin. Yani işte minik min gotî ez îçerîkê kitaba wana mes dikim ew di îçerî de qûnê xwe çî xerise ez ser wê qûnî xet serî xwe de fikrekê derdixim ser wê fikrê de jî ez jê re qapaxekê çêdikim. Aha, ê baş, ew jî baş. Ew jî karekî pîroz e mala te ava. Keke teng hevala teng teng gotin hene Dara Ersönmez nivîsandê di gotî ji bo Kurdî bibe zimanê perwerde û fermî Kurd îmzeyên xwe nadin yên çawa xwedî hunermendê xwe derkevin. Ew tişta te wanî hole wî jî gotiye. Ew hevala wanî ser ekranê jî. Peki nuh ez na têkiliyê me bi işte li welat li Ewropa bi Tirka ra em zimanê Tirkî jî dizanin bi hunermend û nivîskarên Tirka ra jî têkiliyan me heye. Çünkü em li Anatolî navîn dijîn û em di nav Tirka danê cîrana me Tirk in. Car caran dost û hevalên me Tirk jî hene. Têkiliyên te bi hunermendên Tirka ve çawa ye hûn li hev dikin tu navber de têkiliya we baş e hûn bi hev re alîkarî dikin tev hev kar dikin ew çawa ye? Wala em tev hev kar dikin yanê ew heftekî ber ve li es bajarê Esenê ew me sergiyeke online kir. Ev mesrefa wê gihîştike ev hevalina me Tirk li belediyê Esenê kar dikin wana giyo li pişta me dostîn. Mesrefa me gî wana girtin. Ez bo wê te me yanî îsanî dor paş me jî yanî e kurmanca me îmkana xwe hene jî pirê hene. Ama işte tiştekî ben ena li wana duneke xê ye ena gorê xwe dibên em tiştî ben ji me re tiştekî boş e. Em tiştî ben ek nakinî yanî va her tiştekî tim te min ber vê jî bêjte wextê min got te ser kulturê însan ki tiştek fazla ki xwendinê xwe tune ekê xwe tune meslekî te jî ji wana re tiştekî boş tê. Ji bo wê jî heta vare nakim min va sêrgek min çêkirî tiştîk min kirê e pir hevala min tirk li pişt min dastîn. Yani boy kurmanca min heta hûne min fazla tişt nedî yani. Yani tu dibêjî dost û hevalê min e Tirk re ez têkiliya min heye ez bi wan re hîn zêde kar dikim. Kurd li te xwe tu dernêne tu dûre Kurdayî. Me re dikana tişkî wan bêje. Rast e. Mixabin e. Ya ez li vir çi bêjim ez rêxistinên Kurda ek dikim. Yani ez dibêjim birêz Nuh Ateş heye karê xwe gelek. Pîroz e. Dikanin bi alikariya wan tu dikanî li Almanya li bajarên cûr be cûr bajaran li welatên Ewropa tu dikanî resmên xwe pêşkeşî însanan bikî sêrgî mesaj çêbikî. Em li vê derke bangekê jî bikin yanê ma bizanin. Wahid Duran Yok kes ne? Bêje, kerem ke. Esne kes ne mecbûr e jî. Yani ez li kesî sîvê jî nêm, ez zikî xwe jî kesî nêşînim. Ez li qusûrê kesî de jî namin. Yani însan ne mecbûr e ki tu tiştekî tikî li pişt te daste, li hêlê te daste, destegê te de. Her kesek serbest e yani ji xero. Ama wek min gotî jî yani ser me karê min ser meslegê min heta min li hêlê xwe min kesî min însanê xwe kes li hêlê xwe nedî. Ê baş. Keke Vahid Duran tiştek nivîsandî gotiye meriv dikare wêneya kurmancî çê bike. Yani bawer dikim maqsada wî armanca wî eşkere eke dixwaze yani tu Kurdî resmekî çêkî ye çawa be yani tu Kurdî resmekî çêkî behsa Kurdiyê bike. Kurmanciyê bike ya jî meriv wisa bîje. Bawer dikim vê Wala ki li resme min mês kirin, resme min ê ki li ser Kurdî jî pir hene. Yani min Demircî Qaba efsanesî min çêkirî. Ew yek du sê resme min wen hene. Yani ew çünkü ez bi xwe ji kültürê Kurmancî hatime. Ez xwe jî bernagerînim kî. Ez ji nav vana derketime ki di telkujan resmî min mês kirî di motîfa Kurmancî tim tê de hene. Yani ez teng pirsa ji te bipirsim divê Hatice Çelikkaya gotî konu daha çok destek üzerine dönüyor. Resim konuşmak varken bir ressamla her em wê dizanin ez em xusûsî wan yani eka formata min nave min xwest ez na surreal em behsî surrealizme bikinî belkî em ji temaşewanan xwe dûr kevinî em dixwazim ekê hûnim holê yani pirsa hunermende me çi ye? Pirsa pirs çi ye? Xwedî bêxwedîbûn e. Ez dixwazim wê derxim holê. Ji bo wê em ser têkilî û hêbûn tunebûna wan dikinî. Ji bo kultur û hundirê kulturê wê ne derd û kulên hunermendê xwe ez dixwazim derxim holê. Armanca min ew e. Hatice Çelikkaya xanim me ra me ew jî eşkere kir. Na Gülfidan Şengül Cil dibêje resim çizerken ne hissettiğini öğrenebilir miyiz? Dema te resim çêkirin te firçe an jî penûs qelem kire dest xwe hîsên te çi ne? Wen dixwaze bibîze xanim Gülfidan Şengül Cil kerem kin. Ê bi Tirkî pirskirî em yên din bi Tirkî cewabê bidin çünkü belkî bi Kurmancî nizane. Te xelas kir dîsa. Şimdi resim çizerken o işlediğin konuya bağlıdır. Yani çünkü ben o kendi işlediğim konularda genelde bu kadına yönelik şiddet olsun, töre cinayetleri olsun. Toplumda aslında bizim genelde bu ataerkil toplumda ezilen hep kadın olduğu için toplumdaki kadın sorunlarını özellikle çizerken ya da bir insanın acısını çizerken empati kurmaya çalışıyorum. Yani empati kurmadan zaten bir şeyi ortaya koyamazsınız. Onların acısını hissetmeye çalışıyorum. Onların yaşadıklarını hissetmeye çalışıyorum. Yani her resimde farklı bir duygu vardır. Yani bunu Farklı hislere girerek bu resimleri yapıyorsunuz. Yani bunun tek bir tarafı yoktur. Yani tek bir hissiyatı ya da bir kıstası yoktur daha doğrusu. Her resim ki insanı farklı bir hissiyata sokuyor. Onun için her resim de birbirinden farklı oluyor. Yani ez spas ez warim ser pirsa Wahid yani Wahid Duran gotiye rewşa kurmancî gelek xirab e yani resmekî kurmancî û xirab çekî vê dixwaze bêje te çi bêjî yani resmekî meriv dikare rewşa kurmancî bi veneyên çi bike? Wala min va sorî bi kurmancî min pir fam nekir. Bi tirkî tu min re bêjî terse ez ê cevab bideyî. Yani meriv dikane rewşa kurmancî bi veneyên çê bike ha yani herhalde dixwaze ekê bêje yani resmên qalîte resmê hundirê xe dewlemend peyama bide dewlemend ve dikanin bi wî zimanî em jê fam dikinî me hîn zêde girê bide bi kultur û bi hebûna resma bawer dikim wê dixwaze bipirse. Pirse min Wala ew pirsekî hune heye bi kurmancî min ji vê pirsê min fam nekir wala ez bêm. Yani Ha yani Tirkî nivîsand. İnsan şu an Kürtçenin harap halini fırçaya dökebilir mi? Tabii canım fırçaya niye dökmesin ki? Yani tamam belki bu bana da atılan bir taştırdı. Bu şey değildir. Yani bu bir eksikliktir. Bunu kabul ediyorum. Hiçbir zaman bunu yadırgamıyorum da. Ama şeydir yani belki bunun en güzel resmi ben şu andaki halimdir. Yani o soruya en güzel cevap herhalde bu verilir. Yani Doğan em çend pirseden bikin yani Doğan Karataş dibêje meriv dikare bi vênesaziyê ciwateka nû ava bike. Wala min jê fam nekir. Aha, tu tê negehiştî ez na yani insan resim yapmakla ya da resim sanatını yapmakla yeni bir toplum oluşturabilir mi? Yeni bir toplum, yeni bir bakış açısı yaratabilir mi toplum içinde, toplum için? Ya bakış açısı yaratabilir. Yani yeni bir toplum yaratılmaz da yani o toplumun içerisinde o toplumu daha temiz hale nasıl getiririm'in fikirlerini ortaya koyabilir. Buna bir öncülük yapabilir. Zaten sanatın zaten toplum için bir getirisi varsa o da toplumun karanlık olan bölgelerine ışık tutmasıdır. Yani bu sadece resim sanatı değildir. Yani bu sanatın her dalı için geçerli olan bir şeydir. Ben sanatçıları toplumun elindeki el feneri gibi düşünürüm. Yani o karanlığı aydınlatmak için en güzel ışıktır benim için sanat. Yani ben bu şekilde düşünüyorum. Yani toplumu değil, yani farklı bir toplum oluşturamazsın ama topluma farklı yeni bakış açıları getirebilirsin yaptığın sanatla. Bu şekilde cevap verebilirim. Baş. Keke Nuh ew resmen te yên em na nîşan didinî reng gelek rengên saf û vekirî zelal hêne. Ew teknîka te de ew gelek îmajeka xweşî dide insanên lê mesedikî dibîne. Tu vê bi çim bi kar tînî yani renga bidî ser hev di surrealizme de tu kompozisyona renga didî ser hev armanca te bi rengên rastî yani ana renklerle tu çi armanca te ser vê çi ye? Ya armanca min ê eke yani ben genelde baskın renkler kullanıyorum. Yani bu baskın renklerin de biraz sürrealizmin yanında aykırı renkler kullanarak resmi biraz daha çarpıcı bir hale getirmeye çalışıyorum. Bu benim kendi düşüncem. Aykırı renkleri kullanmak bana şey geliyor. Yani bana benim daha iyi kendi fikrimi daha iyi ifade etmemi sağlıyor. Renk olarak da aslında biz şeyden geliyoruz. Yani geldiğimiz toplumun içerisinde, geldiğimiz kültürün içerisinde aslında çok renkli bir toplumun içerisinden geliyoruz. Bunların içerisinde de biz yani en basiti bizim annelerimizin yaptığı kilimlerden olsun. Bunlar hepsi bize bizim beynimize ekilen tohumlardı. Ve resim yaparken de bunlar bize her zaman bir yardımcı obje olarak her zaman önümüze geliyor. Belki de renkleri güzel kullanmamın sebeplerinden bir tanesi de budur. Ama renkleri ifade ederken de yani amaç olarak ben genelde aslında baskın renkler kullanıyorum. Yani çarpıcı renkler kullanıyorum. Ama önemli olan kullandığın renklerin birbiriyle olan uyumunu sağlayabilmek yani göz zevkini bozmamak şartıyla o aykırı renkleri kullanıyorum. Amaç biraz daha şey, biraz daha çarpıcı kılmak yani. Baş. Eger hevalekî ji min re ser WhatsAppê peyamek mesajek şandiyê dibêje dema em zarok bûnê em kurik bûnê li gundê me televîzyon kêm bû tune bû ya jî teknîk tune bû işte dayika me pîrika me jina napê me cîranên me mezinên me ji me re çêrok digotin dibêje dema me resmên nuh dîtin di wir de ekê ye işte mitolojiya Kurda dîroka Kurda heye tesîra kê li ser nuh çêbiyê wî gelek çêrok guh dane ser an di pirtûka da paşê ji pirtûka xwendiyê xe pêş da beriyê. Pirseka weng ji min re ser WhatsAppê hatî. Spas dikim ji bo wê pirsê. Tabii yani me jî pir gulêna li çêroka. Ama minik min gotî toplumê em hatinî gundekî piçûk e yani wextê ku li derê çiqas wa çêroka kifitera bîn jî yek nake yani belli bir noktadan sonra kendini tıkatıyorsun. Yani fazla bir ileriye gitme noktası yok. Jê pişe de jî işte me di nav kitabê de me mitolojî xwendin mitolojî zaten ew çêrokek diçî mitolojî de jî çêrokek ekê dakê me dapîrê me wana ji me re kat kirî gî yekin zaten. Vê seferê ê min tengî jî heke yani ev efsane başka toplumların efsanelerini okuyarak, başka bir kültürlerin efsanelerini okuyarak, mitolojisini okuyarak bunların birbirine harmanlanması yani bir multikulti olarak ben ortaya koymaya çalışıyorum. Yani şu anda Almanya'da yaşadığım süre içerisinde bu Almanya'da da insan içinde yerleşen renkler vardır, motifler vardır. Ama ana motifler her zaman benim geldiğim yerdeki motifler oluyor. Yani bunun yardımcı motifleri olarak farklı kültürlerden aldığım motifleri de birbirine harmanlayarak farklı bir teknikle insanların önüne sunmaya çalışıyorum. Yani özellikle o çocukluğumda dinlediğim masallar olsun. Yani Cerukno onlar ister istemez bizi çok etkiliyor. Belki ana hatlarının çıkmasının en büyük sebeplerinden birisi de onlardır. Hı. Yani di jiyana me giyo da tesira wan heye. Em pirtûka dinivîsînin, hekata dinivîsînin, tu jî resma çetkî wana bi resmê xwe derdixî hole. Yani teng ek jî hene sanki işte teng kesan nivîsandî hûn Kurdiya akademîk nizanin, em nizanin pir bi me jî ne lazim e. Em li vir Kurdî akademîk deng kinî Kurdê Qulekî Kurdê Camêlî qet me fam nakin yê herin ma ciyekî din. Ji bo wê em li ser ser sokana ser ber mala bavê Nuh rûniştîn em sohbet dikin. Me nexwest em bi zimanekî giran û akademîk û zanebûnê xeber jî bidin. Tu îte me weng ji tunen me bibaxşînin. Em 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 ziman akademîk dizanin lê em naxwazin ziman akademîk deng bikin çunkî di ciwata me de di di nav gelê me de Kurdiya hatî çêkirin hem pê re dibêjin ziman akademîk e hem jî dibêjin zimanê çêkiriyê ji eslê xwe dûr ketiyê ji nav gel derketiyê dûre gel e. Kes wê fam nake ji bo wê em sohbeta me bername me formata me em bi zimana Anatolî navîn kelîmên Tirkî nav zimana me de ye em bi zimanê xwe bi gotinên deşta Anatolî em sohbeta xwe bikinî tu îta me ya profesyonelî ji tune em li ber mala li Qerecedaxê li ber mala bavê Nuh rûniştinî li ber siya Duwîr me sohbete kir. 46 deqan em bi hev re ne. Mala te ava Nuh me tu dayî nasandin. Keke Nuh ez pirseka din bikim. Rexnen hêne dibêjin hunermendên Kurda ne di nav gel de ne, ji gel dûr ketine, bi tene mane, xwe kişandine ciyekî di nav zimanî gel rind nizanin, derd û kulê gel dûra wan in, ji bo wê jî xudan derketin jî kêm dibe. Ji bo wê tu çi difikirî? Wala ekê ez ser ekê xwe bîm yanî ressamların zaten en büyük şeyleri Yalnız kalmaları çok doğaldır. Yani ressamların hemen hemen çoğu zaten hep tanıtımın. Ki bir eseri oluşturmaya çalışırken zaten bir kalabalık ortamda sen fazla bir şey yaratamazsın. Yani senin ihtiyacın olan en büyük şey yalnız kalabilmendir bir ortamda. Ki bu aslında kendini sosyal hayattan soyutlayıp da toplum için bir şeyle bir fedakarlık yapma gibi bir şey olarak görüyorum yani. Çünkü bizim yaptığımız şey ben kendimce bugün toplumun bu yaralarını göz önüne dökerken kendi sosyal hayatımdan fedakarlık yaparak ben bunları yapıyorum. Yani yaptığım mesleği. Bunu bir tangici yani bu taraftan bakmak lazım. Yani bir soruyu sorarken de aslında empati kurarak bir soruyu sormak lazım. Nasıl şartlarda ve hangi koşullarda resim yapılır? Biraz da o tarafından bakarak aslında sormak lazım bana göre. Baş e. Yani çend pirs tên hema ez heval ji bo ekê rexne dikin. Ji bo ziman, hînbûna ziman, ji bo hêbûn, işte nizanîna ziman wek kêmasî dibînin lê ez naxwazim wê ji te bipirsim. Çend pirsê din hene ama ewna ji bo hê yani ew Gülfidan Şengül Cîl dîsa dipirse dibêje ez ji xelkê doldirme me em hûne ser eşîra me gunde we xelka ji Qerecidağ xelka Qerecidağ mı bizden ayrıldı yoksa xelka dondurma mı onlardan ayrıldı? Pirseka wan kirî ez nizanim ji bo vê çi informasyon tu dizanî. Aslında ve fazla pir hakikat tune yani gotî sonuçta gî yek in kî ji kê cî bî ew pir pek fazla bir anlam ifade etmez bana göre. Yani önemli olan gönüllerin bir olması. Kek Nuh, ez pirseka dawî ji te bipirsim. Pênce deqeya em bernama me berdewam dike. Ez pirsekê ji vir bigirim. Bêrîvan Xizemzer gotiye Birêz Nuh Ateş behsa bê eleqedariya Kurdan ya hunerê kir, bi gelemperî jî behsa Kurdên Anatolî navîn kir. Ji bo em bala gel bikişînin ser xebatên wêjeyî divê çi were kirin? Wekî wênesazekî, hunermendekî tu xebat û çalakiyên birêz Nuh Ateş hene gotiye. Te fam kir? Wala baş fam nekir. Yani sen ez te re van qurtayî çaxa Tirkî kim yani bi tu te behsa işte bê ala şeye işte bizim toplumumuzun senin yaptığın eserlere sanatına uzak olduğunu, alakalarının çok olmadığını dile getirdin ya. Bu nedenle genelde Kürtlerden bahsederken Orta Anadolu Kürtlerini de gündeme getirdik. Onlardan da bahsettim biraz. Bizim insanların ilgisini bu çalışmalara çekebilmek için nelerin yapılması gerekiyor? Bu bir. İkinci soru da bir ressam olarak, bir çizer olarak, bir sanatçı olarak senin bu konuda çalışmaların ve eylemlerin var mı? Wala yani ben yaptığım resimler zaten her zaman bir eylemdir. Yaptığım bütün eserler bir eylemdir zaten. Ama şimdi aslında insanlara bir şey yapmak zorunda bırakmayacak. Yani bu insanların sadece eğer benim mesleğime ilgi duymaları ya da benim gibi insanların mesleğine ilgi duymaları için yapabilecekleri en güzel şey okumaktır. Yani başka türlü çünkü resmi okumadan insan anlayamaz. Resmi okuyarak insan anlayabilir. Bu da toplumu biraz daha okumaya sevk etmek. Yani belki benim yaptığım resim biraz daha şeydir. Toplumun biraz pek fazla alışık olmadığı bir tekniktir. O yüzden belki fazla şey yapmıyorlardır. Yani ilgi duymuyorlardır. Ben o şekilde bakıyorum. Peki keke Nuh, tu ji bo ciwanên me pêşniyara te çi ye? Kesên bi hunerê re, bi wênesaziyê re eleqa xwe hênî, yeteneke tecrübe xwe hênî, dixwazin vî karî bikin, xwe pêş ve bibin, pêşniyara te çi ye? Tu çi pêşniyara wan dikî? Wala kek Muzaffer min got, Neler, yani bu gençlerimiz için bu sanata meyilli olan gençlerimiz için sen başarılı olmaları için neler önerirsin? Neler yapmaları gerekiyor? Bu konudan neler söyleyebilirsin? Ya birincisi eğer gerçekten böyle hayalleri varsa hiçbir zaman kendi hayallerinin peşini bırakmasınlar. Jî eğer gerçekten hayallerinin peşine koşmak istiyorlarsa okumayı bırakmasınlar. Yani en büyük şey budur. Yani onlara söyleyeceğim önerim, fikrim budur. Her şey birbiriyle bağlantılıdır. Yani xwendin nebû pere bi ser nakeve tu dibêjî. Na, rast. Baş e. Em 55 deqe em li ba we ne temaşewanan delal em hatin dawiyê bername xe. Keke Nuh, gotinên te ye dawiyê çi ne? Ji we re ne? Ya erê yani temaşevanên me re peyama te çi ye, tu çi dixwazî li dawiyê bêjî? Wala çend kes hatî bi derê xerse ez spas kim ji gişt kara. Ve nêzîka saetekê gul me na. Ji bo wê jî ez çarpal medya re jî spas dikim. Ev zemana da resme xwe ji însanê me re kat dikim. Ez ji we gişt kar spas dikim. Baş, em jî ez jî bi navê Çarpel Medya û bername xwe Deng û Rengê Anatoliyê gelek spas dikim tu hatî bûyî mêvanê me, me tu me sifte me tu dayî nasandin, pasê jî me tengê behsê res karbarê te kir, me got ma civata me te nas bike, pêşerojê de belkî bi te re têkevin têkiliyê hîn gavên nû em bavêjin tev ev. Mala te ava gelek spas. Bîmine di xweşiyê de temaşevanan ezîz em hatin carek din em hatin dawiya bername xe em ê bernama pêş me bi mijarka nû dîsa li ba we bin bimînin di xweşiyê de di van rojên korona yên reş û tarî de xe biparêzin şeva we xweş be bi xatirê we.